لجولمرگê di bin banê weqfa pêşîlêgirtina îsrafê de qredya bêfaiz bo jinan tê dabînkirin û bi vê yekê jî jinên ku bermalîne dibin xwedîkar û derfetê dibînin ku ji aliyê debarê ve alîkariya malbata xwe jî bikin. Jinên Colemêrgî dibêjin hêstek xweş e ku mirov diwarê aboriyê de azadiya xwe bi dest bixe. Jinên ku bixwazin ji qredya bêfaiz sûdê werbigirin, pêşî ji perwerdeyek ku 3 rojan di dome derbaz dibin. Jin jî bi vê projeyê keyfxweşin. Ez şöyle dest etkem, örgüye çetkem, gola çetkem, patika çetkem, lifka çetkem. Ve 7 sal ez biçûlü dikem ba para dikirim. Me beyê jî dikir ama hinde verimlî nebû, hinde me fayda jê nedît. Bijder mikrokrediye dayiketî em çêtir şûlü dikim. Me ve 7 sal ez mikrokrediye tilgirim. Ez şöyle destî pê dikem, ez aylê xwe pê xwedan dikem. Örgüye hemî tişta ez zanime çekem, lîfik bi dantel bîtin, yazma, patik, hemî tişta ez şim çekem. Jinên ku bixwazin bo sazkirina karê xwe qrediyê bikêşin, destpêkê dikarin 1500 lîre bikêşin û eger di karê xwe de performansek serkeftî nîşan bidin, di sala duyem de dikarin 5000 lîre qrediyê bikêşin. Bi wesîleya vê projeyê di gelek qadên kar de xebatên rengîn û cûr be cûr derketine holê ku jin kîjan pîşê bixwazin di wî warî de xwe pêş dixin û ev yek tevgerê dixe nava bazara Colemêrgê de jî. Jin dibêjin hêja û girîng e ku jin bikarin bi keda xwe debara xwe bikin. Ev sala 2016 de me dest pê kiriye em biharê çîçeka çêtkenê difiroşin zivistanê jî ev atölye me bi xwe vekiriye. Em biharê dest avine çîçeka em çêtken, çîçekî me gava xelas bû em dest avine şolê şîrî û penîr em çêtken şîrê em kirin tênin yê gundiya bî. Bi projeya ku ji bo jinan dibe wesîleya dabînkirina kar di heman demê de bo îstihdama Colemêrgê jî rewşek erenî derdixe holê. Ji ber ku Colemêrg yek ji wan bajaran e pirsgirêka bêkariyê lê heye, li gorî saziya amaran a Tirkiyeyê rêjeya bêkariyê jî ji 22 diduwe.